Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, ENKS, bi munasebeta 52yemîn salvegera cîbicîkirina projeya Kembera Erebî, El Hîzam El Erebî jê re dibêjin ku projeyeke nijadperest, şovenîst ya Be'siyan bû, daxuyaniyek belav kir. Encûmenê bal kişande ser bandorên wê yên kûr û wêranker li ser herêmên Kurdî. Di daxuyaniya xwe de ENKS'ê diyar kir ku ew proje yek ji xetertirîn polîtîkayên nijadperestî û şovenîst bû. Bi riya wê projeyê erdên Kurdan, zeviyên Kurdan, mal û milkên Kurdan ji wan hatine standin û li ser Ereban hatine belavkirin. Encûmena Kurdî ENKS'ê got, Armanca sereke ya projeya Kembera Erebî ferzkirina guhertineke demografîk û sîstematîk bû û tecrîdeke cografî ya bi zorê bû li ser Kurdan. ENKS'ê dibêje, vê projeyê bandorên gelekî kûr li ser rewşa civakî û aborî ya herêmên Kurdî jî çêkirin.